Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 310. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li behsa me li dersa me ya ji beriya vê de em hatibî serê behsekê nû, çîke navê behsa me, dibêje Babu tehrîmil hîcranî beynel muslimîne fewqe selâseti eyyâmin, behsa Herambûna, qedexebûna, terkkirina di misilmana hevûde terk bikin ser sê roja re. Yanî ser sê roja re ji hevdi bixeyidin û terka hev bikine û bi hevdi re nepeyivin, neştexilin, ev heram e. Îlla li bid'etin fil mehcûr, sirf enceq ji bo bid'ekê be, ew ê ku terka wî tê kirin, bid'etik Yanî fi'lek şenî'h pê re heye, bid'etek yanî tiştek muxalifê dîn pê re heye, mû xwe jî dûr digire, di qena mû emîn bibe şerê wî, di qena mû bije ez ne razî me bi vî halê te, bi vê weziyeta te, bi vê bid'a te. Ew tezahurîn bi fisqin ew nehwî zalik yan jî gunehek eşkere, gunha eşkere dike. Yanî xwe ji gunha venade. Yanî heyasizî û bêheyatî pê re heye û yanî û heta carna îftixara xwe jî bi gunhê xwe dike. Tiştê ku ji bo tiştê ku lî sebebek dînî mû kare xwe yanî men'a xwe jî bike, iştexaliya xwe jî bibire, lê belê ji xeynî vê ser sê roja re mû iştexaliya xwe ji birayê xwe yê misilman bibire, mû wî terk bike, ev heram e. Ji ayetê Quranê dest pê dike Îmamê Newewî dibêje, Qal Allahu Teala Rebbil Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, Înnemel mu'minûne îxwetûn, Mu'min inciq birayê hevûdin in. Feaslihû beyne exeweykum, Nexwe navbeyna birayê xwe yê misilman de xweş bikin, sulhê bixin neqeba we de. Ev ayet xilas xilas ayetik de, Wela teawenû alel îthmî wel udwan, Ser gunha yanî rêya gunha de û rêya zilm û neheqiyê de ahrîkariya hev nekin. Belê. Me ayetê Quranê xwendin, em hatî hedîsên Pêxemberê Xweda eleyhî selatû weselam, hedîsa 1593. Ve an Enes radiyallahu anhu, ji Enesê kurê Malik hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be, qal, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhî weselem, gotiye, Pêxemberê Xwedê hûlî got eleyhî selatû weselam, La teqate'û ve la tedaberû ve la tebaxedû ve la tehasedû ve kûnû îbadallahî îxwana. La teqate'û, munasebeta xweş hevdi nebirin, munasebeta xweş hevdi qut nekin. Ve la tedaberû, pişta xwe nedin hev. Yanî her kesê berê xwe yek wî vo bike wî vo bike we nekine. Ve la tebaxedû, ji hev nexeyidin. Ve la tehasedû, hesediyê û bêjîberiyê bi hev nebine. Ve kûnû îbadallahî îxwana, Ey îbadên Xwedê, ey ebdên Xwedê, bibin birayê hev. Wela yehillu li muslimin en yehcura exahu fewqe selasên, Ji bo misilmanî ne helal e terko birayê xwe yê misilman bike ser sê roja re. Yanî xwe jê bienirîne, ji texaliya xwe jê bibire ser sê roja re. Muttefequn aleyh, Ev hedîse he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, Xwedê ji we razî be. Hedîsa 1994 ê, Ve an Ebî Eyyûbin radiyallahu anhu, ji Ebû Eyyûb el-Ensarî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, enne Resûlallahî sallallahu aleyh ve selleme qal, gotiye, Pêxemberê Xwedê hûlî got, aleyhî selatu ve selam, La yehillu li muslimin en yehcure exahu fewqe selasi leyalîn, Ne helal e ji bo misilmanekê terka birayê xwe yê misilman bike ser sê roja re. Yelteqiyanî, Rasta hev bêne vêca, Feyu'ridu haza we yu'ridu haza, yek berê xwe hir va dike, yek berê xwe wî va dike. Li rûyê hev nanêrin, ji hevde xeyîdîne. Ev ne helal e, ser sê roja re. We xeyruhuma ellezî yebde'u bisselam, qençtirên wa kîşk e, ji nav wa her tê de qençtirê wa kîşk e, ew ê ku ewil silamê dide. Manê me silam yanî mefta sulhê ye, mefta biratiyê ye. Û elametê leyhotinê ye. Ew ê ku ewil silamê dide ew xêrtirê wa ye. Belê. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Hedîsa 1995. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xweda aleyhi salatu selam holî got, Tu'radul a'malu fi kulli ithneyni ve xemîsin, Emelên ebdê, ebdê Xwedê, emelên îbada her roja dişemê û ya pêşemê ew erîbê emelê heftane. Yanî heft heftiyê de wê heftiyê de kirî roja her roja dişemê ya pêşemê erzî Xwedê tên kirin. Xwedê yanî milyaket erzî Xwedê dikin bije evdê te ev emel kiriye ev emel kiriye. Feyaxfirullahu li kulli imri'in la yuşriku billahi şey'en. Rabbil Alemîn her kesê ku yanî şirîk ji Xwedê re çênekirî Xwedê wa efû dike. Xwedê wa efû dike yanî heke bivê wa efû dike. Îlla imra'en kanet beynehu ve beyne axîh şehna'u. Ancak mirovek neqeba wî birayê wî ye misilmana de dijminîke hebe, neyaretîke hebe, feyaqûlu Xwedê dibêje, Utruku hazeynî, vo hertko muhletê bidinê, vo hertko bisekinînin, heta yastalîha, heta ley bêne, heta ley neyêne, ez gunhê wa efû nakim. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 1596ê. Ve an Cabîrin radiyallahu anhu qal, Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be qale gotiye, Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yequl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Inne şeytane qed ye'ise en ye'budehu el-musallune fi cezîretil Erab. Şeytîn hîviya xwe, umîda xwe biriye ku li Cezîretul Erebê de, yanî li Erebistanê de, Cemî'ê Metla'ê Erebistanê de mirovek mêşker êdî îbadetê şeytanî re bike. Şeytan hîviya xwe ji vê biriye. Êdî mirovê mu'min yanî îtaaya şeytîn nake, îbadetê şeytîn nake. Wa nika bixirîne berê wa bidin şirkê û kufrê. Welakin fi tehrîşî beynehum lê belê hîviya şeytîn heye li çi de? Neyariya neqeba wa de. Wa berde hevû de. Wa berde hevû de. Belê. Yanî hîviya li vê de heye. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1597. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûlî got, La yehillu li muslimin en yehcura exahu fewqe thelâthin, Ne helal e ji bo misilmanekê terka birayê xwe yê misilman bike ser sê roja re. Femen hecere fewqe thelâthin, Kesê ser sê roja re terka birayê xwe yê misilman bike, xwe jî bienrîne û pê re neştexile û femate, bi ca ser wî halê bimire, dexele nare yê biçe cehennemê. Yê biçe cehennemê, cezayê xwe bikişîne, dîsa her weye bifitile bol cinetê ba heger yanî emelê wî yê qenc be. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin ela şertil Buxarî we Muslim. Ev hedîsa he Ebû Dawud rîwayet kiriye Lê belê gura muwafiqê şertê Buxarî û Muslem. Hedîsa 1598. Ve an Ebî Xîraşin Hadred ibn Ebî Hadred el-Eslemî ve yuqalu es-Sulemî. Yanî Ebû Xîraş Hadredê kurê Hadred el-Eslemî hino gotiye Sulemî jî. Es-Sehabî radiyallahu anhu ev sehabiya pêxemberê Xwedê ye ji wî hatiye neqilkirin ennehu semi'a nebiyye yeqûl dibêje min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota men hecera exahu seneten kesê ku salekê xwe ji birayê xwe yê misilman bienirîne fehuwe kesefkî demihî weliye ve heçku xwîna wî rijandî heç wekî kuştî ew qo gunhê wê mezin e. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîhin ev hedîsa Ebû Dawud neqil kiriye senedik sehîh. Hedîsa 1599. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, La yehillu li mu'minin en yehcura mu'minen fewqe thelâthin, Ne helal e ji bo mu'minekê terka birayê xwe ya misilman bike û ser sê roja re. Fe în merret bihî thelâthûn, eger sê roj sera derbas bîn, felyelqehu, wextê wextê bila rastê bê, bila rêya xwe ser bêxe, rêya xwe pê bêxe, felyusellim aleyhî, bila silamê bide ser wî, fe în redde aleyhî selame, eger heke silama wî vede, yê yê de silama wî vede, feqed îştereka fil ecrî. Her du mukafatê de şîrîkê hev in. Yanî her du kijê mukafatê Xwedê yê heq bikin, Xwedê mukafatê bide wa, çimku ley hatine. We în lem yerudde aleyhî, heke ew ê silam dayî ser, silama wî venede, feqed bae bil îthmî, guneh hemî keve terafê wî. We xerecel musellimu minel hicre, ew ê ku silam dayî ji bin mesuliyeta terkkirinê derdikeve, ji bin gunhê terkkirina. Birayê xwe yê misilman, erna birayê xwe yê misilman derdikeve. Ew mesûliyet nam li stoyê wî de hemî dikeve stoyê yê de de. Rewahu Ebû Dawûd bi îsnadin hesenin, ev hedîsa Ebû Dawûd neqil kiriye bi senedek sehîh, bi senedek hesen, yanî qenc, ne zeîf. Qale Ebû Dawûd, Ebû Dawûd gotiye, Îza kanet el hicretu lillahî teala, li bel heker ew terkkirin, ew enirandin, ew xeyidandin ji bo Xwedê be, feleyse min haza fî şey'in, eleqa wê vê peyva nîne. Çawa ji bo Xwedê? Yanî însanek bid'et, bid'etkar e, bid'ên wî hene, fehlên wî yê şenî hene û em bijî yanî gunha eşkere dike û yanî ew vêje xweş wî dûr têxe diqeno yanî însan bizan bin ew însanek neyê tekilbînê ye, neyê ewlehî ye, neyê çoyînhatinê ye, însan jî xwe jî vedine ji bo Xwedê yanî ji bo dînê Xwedê wê terkkirinê bike ew ne guneh e. Xwişk û birayên ezîz bila vedê bisekine heta dersê kêmaya de bimînin xêr û xweşiyê de.